Merhaba temaşvanê hêja. Bi royek nû em bi we re ne. Gelek hevalê me yê hêja xortê delal Hozan Axîn bi me re yê. Em gelek kêfxweş in. Tu bi xêr hatî ser sera ser çava hatî kekê. Spas dikim êvar baş bo temaşevana ji bo hemî kesê me ku dewr temaşe dike û ku me temaşe bikin. Êvar baş û eşan xweş. Gelek spas. Xêrdar bin. Hevalê Öcalan tu jî bi xêr hatî ser sera ser çava hatî. Ji te re dibê hevalê Öcalan dibê merheba ji te re bi xêr hatî ji te re dibêjim. Dengê tê min tenê ama tu ji min re tu jî bêje. Bê spas. Carekî wisa bike. Bêje spas. Carekî wisa bike. Li vira jî kêmî 400 malbatê Êzidiyê hat li demê 4-5 sala de. Berê viya 30 salî jî berê hinek malbatê me yê Êzidiyê hat. Gelek têkiliya me yê başî bi wan re heye. Di demê pêş de ez ê programa ser wan jî hinekî çêkim. Lê nika îro programa me ser Biraz axînê dengê wî, sawtê wî, muzîka wî bi rastî dilê me dihejîne. Em yekcarna em bi hev re bi hevala re tên ba hev, ez Dilvîn û hevalê me Egîd em tên bi hev re em ji xwe şeva şevê çik dibin, Türk dibin qaçamaq ya bi Kurdiya wî nizanim çi yî. Em ji xwe bi tên bi hev re em çikê te jî ew di YouTubeê de çi keyî çi dibe karaoke dibin ya karaoke ku qeraçî ez ne xort zanin em ji xwe çê dikin û em gelek xweş dibin bi dengê te hîsê te çünkü Mezra Botan Qerejda, Wêranşar, Sörek bi rastî jî ji bo malbatê me yê gelîk mezin û dengbêjê me yê hunermendê me yê gelek mezin heyî li wa derna ew hîs û ew dil jî di me de heyî. Kekaxîn nika di warê muzîka kurdî de em hinek dixwazin bipeyivin. Yani em ji xwe sohbetê dikin. Ev etîk qural, etîk televîzyon di nav televîzyona me de tune. Yani sohbeta wek di nav malbata tu zanî di oda gunda de ew sohbetê pir xweş heye. Ew berê di bav û kalê me de wexta min ra çêdikirin ew qehwe, ew sohbet di gunda de oda de çêdibû. Ev jî wa bifikire ji bo wî jî serbestî yani. Nika ez bêjim di warê muzîkê kurdî de dikane ji me re çi bêje. Ama pêşî tabî kî nasnama xwe ji me re bi kirdasî bêje. Ez zanim gelek însan te nas dikin, bi rastî jî te nas dikin, ji te hez dikin. Lê gelê me yê Kanada jî em dixwazin te nas bikin. Gelekî lê li Kanada nika şêst hefta hezar kurdê me li Kanada heyî. Em naxwazin dengê wa balkêş narîn û dil de hezînê em jê dûr bin. Em dixwazin te jî bi axifin mîvanê vira bikin. Ji bo wî jî kerem bike min ez dîsa pir peyivî kerem bike xurme Belê. Berê her tiştî em dikarin wisa bêjin ma kurtasiyê em sere derbas bin. Teqrîben 20 sal xilas bû nav çand û hunera Kurdî da min. Destpêka min destpêka min her wiha li welêt navenda çanda Mezopotamya çêbû. Li wira me dest bi karê hunerê kir, navenda çanda Mezopotamya Ruha. Li wira me perwerda xwe deng û her wiha a tembûrê nota solfej û bona wan. Piştê du sal Ez ji wê kovê qetiyam ez ji Mêrdîn ji Rihaya çûm Mêrdînê piştê Mêrdînê sê sal li wira me xebat dikir li Mêrdîn. Li wira li nava çanda Mezopotamya Mêrdîn bes li Qoserê bû Qiziltepe bû. Li wira Koreya zaroka min ava kiribû sê sala me ew zarokan derxistin rastî konserê gelkî girseyî Newrozê mezin. 70,000 80,000 însan me dixistin ber wan. Gelekî serkeftî aha ji wan şagirtên min a gelekî wan bû muzîkjen û her wiha berdewam dike. Piştê wî bixwaze nexwaze li Tirkiyê kî xizmeta zimanê Kurdî bike ne ku siyaset şikî parlamenterî. Hevserokê HDP bese ne tu xizmeta zimanê Kurdî bike tu dibi terorîst tu dibi welatpar yani dike welat par bike. Ji bo Tirkiye ev e. Ji ber wê em jî ketine wê kerwanê hiştin ku em ji wir derkevin axa xwe dev jê berdin. Malbata xwe, heval û dostê xwe, axa xwe dev jê berdin ku em werin Ewropa. Her wiha em hatin Ewropa, Ewropa jî me xebatê xwe dev jê berneda. Me bi wê hêzê, bi wê tempoyê me dîsa da meşandin. Destpêka min li Parîsê bû, li Ahmet Kaya çanda Kurd li Parîsê bû. Sê sal me berdewam kir. Piştî wê me albuma nû derxist. 2009 albuma nû bi navê Azadiyê digerim. Bele. Piştî ku album derket vê ez saet bêjin sal 2010 11 ez derbasî Almanya bûm. Li Almanya jî her wiha dîsa me li cê çand û ne komelê me me cî girt. Li Köln her wiha 4 sal beşa çandê me da meşandin û gelek şagirt jî me pêş xist bi rêya tembûrê wan. 2018 jî albuma duyem me derxist bi navê penaber. Û her wiha niha jî albuma sêyem em ser kar dikin. Me du heb jî ji wan klîp çêkiriye. Destpêka min a hunera Kurdî yani aktîf aktîfî wisa dest pê bû. Stran gotin ji çûkaniya min re hebû. Yani belkî dibe ku ez 10-12 salî bûm stran digot. Ez wisa evîndarekî muzîkê bûm. Ne tenê muzîka Kurdî, yani evîndarî muzîkê bûm. Piştî wê işte me got ya li Rihayê me dest pê kir bi aktîfî. Ew 20 sal xilas bû. Em ê jî berdewam dikin. Kurtasî wisa. Kekê gelek spas ez lê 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 gelek bi nav û deng bû. Tikanin ji me re û mesela lê lê bêje ew. Gelek stranek evînî, gelek stranek stranek evînî û balkêşê û gelek însan guhdarî dike. Gelek deqekî biborin. Temaşmana hêza li qusirê nenirin yekcarna îşte em ser va înternetê çîk dikin hinek problem çê dibe lê ez dixwazim hinek di ser muzîka Axîn Heval biaxifim. We zaten Hozan Axîn jî hat dîsa bi me re. Kekê me tikane ew lê lê te nivsandibû ne wisa? Belê. Ew bi çi hîsê te nivsand û em kanin dengê tembûra te bibîzin? Na her bixwaz nexwaze her stranekî çîrokek xwe heye. Belê. Yani şoreşgerî be, evîndarî be, ser xerîbî be, ser welat be. Bixwaz nexwaze çîrokek xwe heye. Bir ew çîrok li cem min veşartî bimîne. Belê. Yani xuyayê ku evînî ye. Evînî çawa dibe tê manê ku evîndariya tê jiyan kirine. Evîna Sêregê Qerej Daxê pir û pir veşartî ye û pir jî girîng e. Wala ême ne evîna Qerej Daxê ya jî Swêregê û Wêran Şarê ya jî Kurdistana tevahî ême bi rihê evîne evîna ku hatî jiyan kirin wek em bêjin Siyabend û Xecê em bêjin Memozîn û em bêjin her wiha Dewrêşê Evdî û Edûl me esa evîn min sana xwe bêjim evîn dûr da min nas kiriye evîn çawa ye rihê evînê çawa ye evînekî azad evînekî dilpak evînekî ji dil me evîn min evîn wisa nas kiriye bi şekilî ji strana evînî em dinivîsin û dide guhdarvan û hunerê hezê xwe na. Em ê strana lêle ji bo we hemiye diyarî bikin. Ser sera. Reş bû dîsa ez tenê mam. Hestê min bûye tar û mar. Kulîlka biharê tune hat. Çavê min derê ma tune hat. Şev dirêj bû dîsa ez tenê mam. Hestê min bûye tar û mar. Kulîlka biharê tune hat. Lê lê tu boye sisanek lê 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 tu bûye helbestek lê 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 diger ser zimanê min lê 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 tu boye sisanek lê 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 tu bûye helbestek lê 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 diger ser zimanê min lê lê. Şev û nîvê şevê bû. Di ronka ya heyvê de. Me ji meha Gulanê. Dîsa ket bîra min welat. Ax. Malbat. Evîn û azadî. Ez fikirîm û raman bûm. Min setrayek çêkirabî ser evîna xwe û min got. Wek xewnê nav şevaye ez razibim tu wendaye. Eş û aqil mirine maye Bandik mawazê derinaye Tu wek xewnê nav şevaye Ez razî bim tu wendaye Eş û aqil mirine maye Bandik mawazê derinaye Lê lê Tu boye sislanek lê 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 Tu boye helbestek lê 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 Diger ser zimanên lê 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 Tu boye sislanek lê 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 Tu bûye helbestek lê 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 Diger ser zimanê min lê lê. Her bijî, her bijî deng xweş hevalê hêja. Te, te dîsa dilê me helan her ku ez hevalê we guhdar dikim li kîjan warê bi ez derim wê warê Kurdistanê. Yanê ciyê ez zanibim û ez ciyê ez nizanibim. Ciyê ez nizanibim jî bi bi Ütopya xwe derim wê derê. Dilxweş, saet xweş bijî. Zanê şorişgerê Kurdistan Etiyopya wan pir mezin e. Gelek fereh e û bi rastî jî gelek qîmetir e. Ez zanim di dilê min de stranek te yê dijî heyî şevê. Navê wî ez rast bi rastî jî wexta tu dixwazî tenê bibi tu di stêrkê ezmana bi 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 xwe ez bêm bi jiyanê re bi wê çaxê ew şevê tê bîra me. Ê bira bî werê bîra temaşvanê me jî kekê. Em wan jî mehrûm nekin. Ez zanim ez îro ez ê gelek tehdê li te bikim ama li qusêrê me nêre. Ne barek dayê ser milê xwe mecbûr em xizmetkarê gelê xwe yê. Dema ku me ew statû da ser milê xwe lazim e ku em şikayeta xwe nekin, em nerazîbûna xwe nebêjin. Gerek em bêjin ser sera her dijava. Dilê me ye. Her bijî, her bijî kekê. Şevê min ser dîti di nav xewna xwe Ez şiyar bûm ketim nav xeyalê xwe Min stranek çêkire bi rengê ser Min pêşkeş kir bi saz û awaza xwe Şevê min ser dîti di nav xewna xwe Ez şiyar bûm ketim nav xeyalê xwe Min stranek çêkire bi rengê ser Min pêşkeş kir bi saz û awaza xwe. Çi dere ez kirina ser canê Hesirê çavên kir wekî baranê Levîna bîdirî nizanî Ma teyne ma vedigerê canê Çi dereve ez kirina ser canê Hesirê çavên kir wekî baranê Evîna dilê axîn nezanî Ka binere hezkirina ji dil çanî Baratî ta kulîlka başe me êvar bûrî Karoniya sterka min sibe hatî katîrê jan roja min bibîze îrîn û awaza min Buharatî ta kulîlka başe min Êvar gurî aroniya serka min Sibe hatî katî şa. Hesîsê min dibîse qîrîn û nalîna min. Hey dilxweş, dilxweş, dilxweş hevalê min ê hêja. Kekê ez zanim tu çû warê Kurdistanê te û hesreta dilê min jî te bi kar anî. Hesreta dilê min vê havînê ez biçim Qandîlê, Maxmûrê û ez biçim Rojawa Kurdistanê. Înşallah Xwedê nasîb bike pêşî em em neçûn hêla di. Ez dixwazim te hinek pêşî pêşî tu çû Maxmûrê er Qandîlê. Her wiha em Newroza derbasî pîroz dikin. Pîroz bikin em bere. Milletê me ne te got gelek malbatê Îzîdiyê me jî li li Kanada heye. Her wiha çarşem jî tê çarşema sor jî em wan pîroz bikin. û normal min xwastibû biçim Rojava bo Newrozê. Hevala got gundê jêr te dixwazi. Gundê jêr jî Maxmûr bû. Gundê jor jî Kandîl bû. Wisa bi telefonê hevalê me wisa em bi nav dikin ji ber ku telefon tê guhdarkirinê. Ji ber wê yekê ne ji bo xwe dibêjim. Hevalê me dema ku organîze li me digere telefonê dike ji gundê jor gundê jêr dibêje. Destpêkê em çûn Hewlêr Hewlêrê hevala hat me girtin em çûn Maxmûr. Sê çar şev em li Maxmûr man. 19 mehê zatî Newroz bû û Newroz jî gelek gelekî girseyî û gelekî moralekî bilind derbas bû. Heta hevalê me go mamoste got dike derkev sahneyê dikê got gelek hunermend hatine Miletê Maxmûr li çepika naxîne û hunermend aciz dibe, dibe çima û çepika naxîne. Gotî jî wisa nebêje got milet aciz dibe. Got hunermendek çepika parsa çepika nake. Lazim ku hunermend wî gelî germaya dilê wan derxîn derve. Bigire. Rastî ew atmosfer yani ew atmosfer me çêkir. Em ez ketim navê germaya dilê wan û germaya dilê wan jî me derxist. Bi tilîliya wan bi çepiya wan û gelekî coşek mezin derbas bû rastî. Her wiha miletê Maxmûrê jî miletekî ew qasa kedkar û qasa canfida ye. Ez wisa mînekê bêjim ber ku ber vî mehek zêdetir di meh berê şikê wisa bû. Her wana êrîşê tepekê kiribû ev tepe jî hinek parastinê hevala hebûne. Bi êvarkê êrîş kiribûn miletê Maxmûr bi xwe bi xwe rêxistinî bi xwe örgütleme ye. Xwe bi xwe ji mal derketin çûyî tepeyî ji bo ku şer bide rawestin. Yani ev qasa miletekî canfîda û moral bilind û bi xeta xwe ve bi tekoşîna xwe ve bi rêxistina xwe ve girêdayî û pîroz in rastî. Çûna me jî ji bo me jî tişkî pîroz bû çû moralekî geş ji wan girt. Me moral jî da wan, me hinek ji wan girt, me hinek ji da wan. Me bedil kir yani. Belê. Piştî wî çûn 21 li Qandîl bû em 20 de em gihîştin wira. Rastî jî yani ez tenê kana wisa bêjim miletê me nên ê rojavayê ku li baş li başûr li Hewlêrê dimînin li Silêmanî wana jî hemî hatibûn wê qadê. Gelek. Taybetî miletê me nê ê milê Soran ê Silêmanî û nav pê ve girêdayî hemî bi îrada xwe bi xwesteka xwe bi eyarê bi erebê xwe bi seyarê xwe bi hatûn wira çadirê xwe çêkiribûn xwarina xwe yani wisa moralekî geş ku li Ewropa mesela tu derê bilêt tîket didê Newroza me heye ji bo ku neyê dê wele divê heval divê em ser şixulin ya sarê careke wê wê rojê jî me şixulin ma wê bimire. Ne were. Ne wê rojê jî me şixulin. Yani êwra yani du roja wira bû heta sê roja yani divê ya evekî baş bira çêbû bêjin macera aksiyon. Me aksiyon jiyan kir em nav ewa dimeşiyan ketin nav erdê Daişê yani me mirin jî bîn kir me hilma mirinê jî me jiyan kir me girt. Gerekî te wî jî bigirê kekê tu wexta wî negirê. Tu ji dan û dil de nikan hinek hinek tişt gere tu bibîzê, gerek tu bibînê, gerekî tu ew jiyana bîn biki bîn. Tu ji min çêtir zane, ez zanim bînkirina hozana çêtir e ji me. Rastî hunermendek jê re ew lazim e. Çi bêje tişt lazim e ya bibîn ya jiyan ew hesta jê lazim û hest û ramana jê lazim ku karibe biafirîne. Va rastiyek xwezayê ye û her wiha dema ku em ji Kandîl jî hatin ji Mahmûr jî taybetî welatparêzê me na yani xebatkar û kadro hemî heval silavê xwe germ ji miletê me Ewropa tevahî dünyayê re ê welatparêza ku silavê me germ ji wan re bêje her wiha silavê germ ê Kandilê û Mahmûrê ji we re ji miletê me re temaşevan re Silav û hurmetê wan digirin ser serê xwe, ser çavê xwe. Em çiqa em nikan ne bi wan re bin jî bi dil û ruh û can em bi wan re ne. Bi rastî jî bi rastî jî gelê Kurd gelek fedekar e, gelek emektar e. Gerekê Ewropa, gerekê Kanada, gerekê North Amerika giş fedekar in. Bi rastî jî yanî jiyana me çiqa li Ewropa bijî, li Kanada bijî, li Amerîka bî ya jî li Afrîka bi, li deverê kîjan dinê be, eger tu bêje ez şorişgerê Kurdistanê me, dilxwazê Kurdistanê yî zaten dilê te tim li wira ye. Yanî bedena me li wira ye lê ruh û jiyana me bi rastî li Kurdistanê ye. Ji bo jî wextê ozanek me, hevalek me, nivîskarek me diçi wira em gelek kêfxweş dibin, em dibin wek çavkaniyek dilê me çûyî wira. Ew kanin ji me re ew axfor me re bêjê em kanin fêm bikin. Keke ew jiyana Qandîlê çawa bû? Te çawa dî? Yanê sê çar roj tu li wira ma ma ama ew Tirk dibin gözleme yanî gözlemlerin bi Kurdî tam çi dibêjin çavkaniya te çawa bû ez bêjim. Dema ku me ew atmosfer dît tirs û xof dilê kesî ya nemaye. Yani ez wa bêjim rastî ji bo hemî kesî dema dibêjim ez wa bi dil çawa dibêjim bi kelecan dibêjim. Belê. Êvarkî ku em wira bûn li qadê bûn milet hemî kes çadirê xwe çêkiribû xwarin govend wî govend çê govend digirtin wira stran û hewayî fîşek wê teqînin. Belê. Û carê carê jî bi gor ev carê carê vasa bijim da tiştê û yekcar yekcar jî li çiyayê hember san bêj çiyayê hember hevala ew fîşekên ê bi şop yanî îzlî berî min teqan dabîtin moral dida gel em li viranin û carê carê jî her roj jî digeriyan her roj jî digeriyan teşrîf dikirin lê bes gel tirs tune bi digot ha way digeran ha Weke şura bêjim waye balafira îlaca da bîtin ya welatê me ê qimila. Weke bêjim balafira qimila hat yani wisa bêtirs. Bêtirs bûn. Erê gelek. Wara jî bixwaza moralekî da me dema em ketin axa parastina medya dema ku heval hatin ereba ereba me sekin seyra me sekinandin şoferê me got got ev mîvanê Qandîlê ne. Me got mîvanê Maxmûrê ne got ker Qandîl. Dema ku me hevalan re dît rastî em gelek moral xweş Meriv ya gerek jiyan bike. Yani dibe ya bi gotina nabe. Lazim e jiyan bike. Rast e, rast e, rast e. Ji ber wê yekê dema ku ez derketim sehna Qandîl min strana ez wê jiranê min xwend Milet dîn bû. Dubare stran xwastin ev stran. Dubare xwastin. Kîjan dubare dubare dubare. Ez ez ya bireke ez xwastim. Belê belê. Ew strana ku azadiyê digerim ez Öcalanım. Dema ku min ew moralê milet temaşevana min dît heta min wî dewa şandibû bi hevalê me re jî li ser sahnê min hindî mabû teqleba bîta. Ew qasa ku moralekî geş dan me, min jî da wan enê me ev temam kirin wa bêjin. Û piştî wî em çûn Silêmanî, şeveke Silêmanî man. Êmerê çand û hunera Silêmanî ew jî hevalê me Gulran e. Giş rêxistinê. Em sibetir em çûn Hewlêrê. Hewlêrê şeveke em man. Em çûn balafirgehê. Ez bûm, Kawa bû û Berban bû. Cê ku pasaportê dike mor lêxe em derbas bibin. Polîsê wan em bêjin ê hewl ê Hewlêrê. Go tu ji Mahmûr tê. Min got na min got 19 mehê el Mahmûr bûm 21 kalê Qandîlê bûm weş Qandîlê têm. Yani ev qasa ku êdî ev hevala ew da min weka tirs mirs nema bila. Ber vê yekê min strana ez ocarim azadiyê germe dibêjim navê vî xortî jî Îsa Azadî. Evî malbatekî me Êzîdî malbatekî gelek welatparêz e rastî. Ka carekê bike carekê bike. Ê bike destê xwe destê. Dengê xwe ber. Destê xwe bike. Dengê xwe bike. Dengê xwe bike. Tamam. Em ê navê wî jî malbatekî ew qasa welatparêz e navê wî kiriye Apo Ocalan. Em bi vê stranê ji bo hemî girtiyên azadiyê re tî û birçî azadiyê diyarî kin taybetî ji bo Serok Ocalan re diyarî be û em ê bêjin hêviya azadiya seroketî hêviya azadiya hemî girtiyên azadiyê tî birçiyên azadiyê hêviya Çarpeçê Kurdistan, Azadiya Çarpeçê Kurdistan. Ez û cenan Mezira bosan Esiteyge bazım Pampa bekane Ez dili girtiyen İmraliye Ez evina rojim Hemi gerdum Ez cenan Mezira bosan Ez seyre bazım Pampa bekane Ez dil girtiye İmraliyeme Ez evina roj Mi gerdun Sen ondan sonra kendi reklamını. Ses ayarlama. Çok güzel gidiyor program ama. Veki maniyel Bahçer olraye Veki sayel Golgote Kudüs'e Veki Gılgameşel Urker haye Veki beroye Romana podre Veki maniyel Bahçer olraye Veki sayel Golgote Kudüs'e Veki Gılgameşel Urker haye Veki beroye Romana podre Çok sorarken oluyor. Seste bir şey yok. Hmm. Digerim digerim azadiye zigerim Digerim digerim aşitiye zigerim Digerim digerim vekili digerim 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 Fatih digerim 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 Azadiye zigerim Digerim digerim Aşitiye zigerim Digerim digerim Vekili digerim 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 Fatih digerim Ez jelanım Bezra bozan Ez teyre bazım Kampa bekaye Ez dil girtiye İmraliyeme Ezeli naşa Hemi gerdu Her bijî, her bijî, her bijî. Ez dixwazim bêjim pêşî çarşembaya sor li gelê Êzîdiya li gelê Kurdan li gelê Kurdê Zerdûştî wek min û li gelê Kurdistan pîroz dikim. Hevalê hêja Kurd Kurd ev hezar sal e li azadî digerin. Kurd pêşkengê demokrasî ne, azadî ne. Kurd ji merovatiyê hez dikin, ji însanetiyê hez dikin. Zaten ji bo wî çi wenda kirin ise ji bo wî wenda kirin. Yanê tişkî ji bo xwe tenê naxwazin. Nika jî em dixwazin ne ji bo tenê gelê Kurd, gelê Suryanî, gelê Ermenî, gelê Yahûdî, Kurdê Êzîdî, Kurdê Elewî, tevayiyê Kurdistan, însanekî li Kurdistan jiyan dike û li Rojhilata Navîn jiyan dike em dixwazin bibin azad. Însanê bibin azad, serbixwe, bi dil û şa bibin. Lê ez dixwazim li vira jî efa kek axîm bixwazim, ez dixwazim tişkî ser hepse hepsayan bêjim. Di vê dema dawiyê de dîsa soyqirma Kurd heye, dîsa dixwazin soyqirma nuh çêkin, çunki seçim tê bi baweriya me ez tim dibêjim reyê Kurd li bingeha Tirkiyê 25 kêmî 25 nine, eger dîsa oyun xiyanetî oynê Osmanliya nebe, lê pêşê wî li hepsa. Hevalê ji erê Hepsa Diyarbekirê xelas bû, ez yek ji wan im. Lê bi rastî nika li hepsê, li hepsê Tirkiyê, li hepsê dagirgerê Tirkiyeyê li Kurdistanê pir seremcan hene. Gelek hevalê me şehîd dibin bê deng. Navê wan nexweşî, navê wan çi lê dikin bikin. Lê bi rastî gerekî em bi ruh û can, bi dil de tim bi wê hepsiyan re bin. Ji bo çi? Çunke ew ji bo me li wiran e. Yanî îro li Ewropa, li Amerîka, li Tirkiye, li Rojhilata Navîn, li dinê em derin cîkî se em dibin dibin multecî, em dibin peneber, em dibin peneber se em çi dibêjin? Em dibêjin ser Kurda ew heye. Yanî gelê li derva dimînê ê zengîn ê feqîr. Giş giş dendarê Kurdistanê ne. Giş dendarê gerîla serê çiya ne. Giş deyndarê merovatiyê ne. Yanî însanê me Em yekcarna dibên em diqeherin jî bi kartola erê wan dixapînin vir de dikin wê de dikin ema însanê me birçî ne însanê me bi rastî jî fedakar in. Heft tene bajarê me yek hîsan kirin yanê di erdê de xistin. Qusirê me nere kek axîn. Ez ez naxwazim têkevim polîtîkê ez zanim ew rewşa kulturî yê lê Tehoqa dilê me hezan kî ege me. Qala hepsiya nekirase, min qala Kurdistanê ew êşa nekirase, ew ê dilê min de zaten kulê min û derdê min jî pir e. Ji ew hîn pir bibiya, min got ama ev ev gerekî ez dilê xwe de derxim, li hepsiyê li zîndanê min e xwedî derkin hevalno. Qe hûn nikanin tişkî bikin, hûn kanin hema wanekî ew qartekî tiştekî binivîsînin ama li hepsiya xwedî derkevin. Ew ji bo me lewra ne. Îro em perçekî nan, loqmekî nan di ev di jiyana me de derbas dibise bi sayiya wan de ye. Bi sayiya çiya de ye. Bi sayiya navera Amedê ye, navera Sêwregê ye, navera Wêranşarê ye, navera Maraşê ye, navera Dêrsimê ye. Kurd her tim qetlîam dibînin. Û heta Kurd azad nebijî ew ê ev qetlîama ew jenosayda bibîne. Ama Kurd hêdî çavê xwe gerekî vekê, çavê xwe vekê. Problemê me ne partî ne, partiyê Kurdan e, ne rêxistin ne dîtîtin in. Ê kî îxanet neke ji bo Kurd û Kurdistanê, giş ev di nav dilê min de yî û ser serê min ser çavê min de yî. Ez wa dibêjim se bawer bikin gelê Kurdistan berî min 50 sal 100 sal viya gotiyê ez neh nuh digihîjim bingihîna gelê Kurdistan. Yanê em ronîkbîr, stranbêj, em li paşî gelê Kurdistan in. Tenê tenê herin ben neynikê û li xwe mêzekin û li gelê Kurdistanê mêzekin. Binerin em pêş te ne ew pêş te ne. Wiya binerin û qusirê me nêrê dîsa min dû dirêj kir te dilê me hezand ez çer bikim. Ne ji destê min e. Kerem Belê em derdikevin şevan a jî em bê dikê. Em behs dikin em dibêjin ku ew zindana Diyarbekir em ê bişkînin, ew girtiyan em ê derînin. Berê vî 20 sal berê vî Belê. Rast e siyasetmedarek biçiya mal mal bigeriya kes bi kes civak civak bigeriya millet bida fêmkirinê bida gota gota ev tişta heye ev tişta heye. Vê gavê bila kes nebêje haya min ji dünyayê tune ye cîhanê tune ye tiştê tê qewimandin. Halê hazir çapemeniya civakî heye. Em dibînin. Heftê carekê nibe yani her roj nib heftê carekê heftê du cara rojê 10 kes 20 kes 30 kes 50 kes êrişê mala dikin dibê ser malê wan şev nîvê şevê desê sibê dibin binçav dikin çi ye Newrozê da tertîb kompetensiya Newrozê cî girtine. Yani viya em em giş dibînin ser çapemeniya civakî. Ne hewce ez bêjim. Û ser çapemeniya civakî jî hemî kes jî dibîne ku wek em bêjin parlamentera me kevin Aysel Tugluk di halê mirinê de ye. Hemî kes vê bîzî dibînin yani. Ne hewce ez bêjim. Ji min baştir vê vê eynîkê dibîne, wê wê profilê dibîne. Ji min baştir dibîne. Yani ne hewce ku rêxistina Ewropa her mal mal bigere bêje rabin serrega. Gerek lazim ku 10 kes komekê çê bike, 20 kes, 40 kes, 50 kes bi xwe bi xwe nav xwe da komekê çêke. Bêje em ê her derkevin hember parlamentoya Tirka, em ê nerazîbûna xwe nîşan bidin bira Ewropa dengê me bibîse. Belê. Yani va ne hewce ku hemî tişt hiştî ser milê PKK xebatkarê PKK ê li şerê çekdarî be ê ku milê dibin yani hemî tişt day ser PKK ya PKK ne dewlete ha PKK rêxistineke PKK çi bike PKK derin parastina milê rojhilat dike PKK diçi parastina milê başûr dike PKK diçi parastina Rojava dike û gelek kedekî mezin jî daye PKK li hemî cî çend hezar eskerê PKK heye çi xwestin şervanê PKK heye PKK çi bike ama hemî tiştê PKK ê me êzîdî me dibê hêdiya Xwedê me got ma gişî neke hizikura Xwedê nêvî bê Xwedê nêvî jî tu jî karekî bike ne wisa belê yani ma hema giş hêdiya Xwedê yani me jî dibê em nabê hêdiya Xwedê me dibê hêviya Xwedê û gişî PKK nabe ka tu çi dike ka em çi dike. Em ê şiva cihê xwe germ û şikandiye, em ê ser stran bêje, ez ê bêjim ku ez jî şoreşger im, ez jî ketim ka PKK çê dike. Ya PKK hîn te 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 ew kiriye, PKK tu çêbû. PKK çi? PKK te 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 nas kirin. 43 sal e tu xewa mirinê de bû. Ez ji ber wê yekê em zêde jineke tenê daxwaza me ji gelê me ev e hemî miletê me destê xwe têxe destê hevdû tevlî û tifaqa xwe bike yek mesela me mesela olê nine mesela me mesela netewekî ye em netewiya xwe bidin rûşkandin dixwaze bira 150 partî çêbe dixwaze bira 500 partî çêbe kî çi dixwaze bes partiya xwe çêke bike partiya azadiyê bike partiya aşîtî çi partî li nav lêkon heye li nav lêkin dest bike em xwe azad bikin em bigehîjin nasnama xwe nasnama xwe na çandî nasnama xwe na hunerî nasnama xwe na kevneşopî nasnama xwe na zimanî nasnama xwe na statûya navnetewî tevahî dinyayê bidin rûşkandin pişt em çi dikin qurban. Belê Ez piştî wî ez ê dawî bikim. Belê ku ez dawî bikim, ez xatirê xwe bixwazim, ez ê bi strana ya me ser Rojava çêkiriye. Em ê wê stranê xatirê xwe ji hemî Dûwîre gerekî dîldarê te me, em dîldarê te ne. Dîldarê te me. Ya malbat feqîra xwarin çêkir li bendî min e, hîn xwarin nexwarine. Wele bira be ênek di bipên. Çavê wan çavê wan lê ye ew ê fîşê ew ê kaş bike ê înternetê kaş bike ku bê bes. Ez qurbana dilê wan bim bira hinek di sebir bikin em çer bikin. Baş em ê dildarê te bixwîne em ê fînalê em ê bike rojava. Rojava ser sera gelek. Belê, bila strana me ji hemî dildara re diyarî be. Hemî evîndara re. Dildar dildar û evîndarê tenê ji bona keç û xortekî ne, hemû dikarin enternasyonalî bifikirin. Dayik, malbat, welat, hemî tişt. Lê min ser evînî çêkir. Evîna keç. Hûn karin min rastê ji bi, ka min li çepê de ji bi, tişt wê nayê. Wê darî xweş. Dildarê Çemedînê kevoka li serê herînê çîroka mem mozînê têr nabim ji te şêrînê. Dildarê Çemedînê kevoka li serê herînê çîroka mem mozînê têr nabim ji te şêrînê. Çıktıktan sonra sen hemen kapat. Bir şeyler söyle. Reklam yok ya. Anlamıyorum. O duymayacak. O daha var. Ben kahve alayım. Dur dur. Ronahiya evînê rastiya hezkirinê jiyan bi ser jînê tu yî cenneta min ê. Ronahiya evînê, rastiya hezkirinê, jiyan bi tere jînê, tu yî bihişta min ê. Tu gula baxçemine, te nadim malê dinê, wek dewrê şû edûlê, li ser te têm kuştinê. Tu gula baxçemine, te nadim malê dinê, wek dewrê şû edûlê, li ser te têm kuştinê. Her bijî, her bijî, her bijî kekê min. Hevalê temaşmanê hêja me di sê roberê ser Facebookê jî ser Instagramê jî me stranê kek axîn me parve kir. Rica dikim hûn wan parve bikin û kekê em dixwazin em sozekî li te bigirin tu were Kanada. Em ê te mîvan bikin wa nabe tu li dûr te ne tu dere nav malbata tu dere Qandîlê Maxbûrê tu çû Qandîlê Maxbûrê gere tu were Kanada jî çara te tune ha. Xwedê dibêje ya em xulamê çand û hunera miletê xwe ye, gelê xwe ye. Wana taca serê me ye her dem. Cê wan ser serê me taca serê me ye. Eger ku xwestek hebe ez her dem hazir û amade me. Tê înşallah bi xêr werî înşallah em ê ji hevala re xwe re jî bêjin ya festival ya Newroz eger nebe em ê bi konserê bijî em ê te bînin vira çare te tune. Baş e demê em karin wisa bikin. Albuma min a sêyem heya 15 10 15 roja wan xelas dibe. Erê. Em karin piştê mehek din du mehê din em karin konserekî danasîna albumê albuma nû em karin çê bikin. He, ama pêşî wî em dixwazin sozek di jî bigirin yanê du albuma te derket em ê dîsa bi mîvanê xwe re bi hev re bin em wê sosî jî bigirin nika ji me. Tamam çavê em zêde mesele dirêj bû belkî saetek zêde bû em ê em ê rojava bixwîne star rojava Belê. Ser tişkî Kurd û bila ev strana me ji hemî şervanên YPG YPJ re û ji Rojava re diyarî be dilsozên û dilgirtiyên dilhezên Rojava re diyarî be hemî kesê me temaşe bike ji bo re diyarî be em bêjin Rojava. Nasıl kapat mıydı? Rojava serî Bakur başûra jinan bi yek dengî bakir sirat kirin şoreşa Rojava. Rojava serî Bakur başûra jinan bi yek dengî bakir sirat kirin şoreşa Rojava. Gotin em werenin Rojava. Qurbanî serî la Qamişka serê kanî Efrîn û derga hemû bernedan şoreşa Rojava. Son bixwîna şehîd xebat hemkar Şervanên YPG'ê berxwedan dîrok insan tolhildana sesalan Qurbanî Denga cîhan şervanên YPJ'ê berxwedan dîrok insan tolhildana sesalan Qurbanî Denga cîhan şervanên YPG'ê berxwedan dîrok insan tolhildana sesalan Qurbanî Denga cîhan şervanên YPJ'ê berxwedan dîrok insan tolhildana sesalan Qurbanî Denga cîhan Sondanî bi xwîna şehîdan çek rakir da ser milan çûn başûr gaziya Şengal hûn şeref û namusun YPJ. Sondanî bi xwîna şehîdan çek rakir da ser milan çûn başûr gaziya Musul hûn şeref û namusun YPG. Onur meta gelê Kurdin YPJ. Hûn parastvanê çarpeçan şer kirin destan li disan Kubanî kir wek Vietnam hûn şeref û namusun YPJ. Hûn rûmeta gelê Kurdin YPG. Şervanên YPG berxwedan îro Kurdistan Tolhildana sersalan li Kubanî Denga cihan şervanên YPG berxwedan dîrok nivsan Tolhildana sersalan li Kubanî Denga cihan şervanên YPG berxwedan dîrok nivsan Tolhildana sersalan li Kubanî Denga cihan şervanên YPG berxwedan dîrok nivsan Tolhildana sersalan li Kubanî Denga cihan. Gelek spas, gelek spas, gelek spas. Em keka xwîn em zêde te negrin, malbatê jî em zêde bira hemberê me me nepên. Ez gelek spas ji malba wê malbatê re dikim. Silav û rêzê gelê Kanada ji gelê Ewropa, Maxmûr û Qandîlê jî dikim. Em mezinê me em destê wan radimisin biçûkê me we şîrên hemî te çûktirin hemî te çûktirin Erê wela em hemî jî hemî te çûktirin gelek spas ser wan jî malbatî heye û bi rêzdarî me mîvan kirî gelek spas ji bo mîvan mazvantiya wan û her wiha kesê ku me temaşe dike pişte me temaşe bike gudar bike silav rêzê xwe ji dil û kezebê Bi rê dikim û ez dibêjim ku silafê Kandîla Kandîla cihê mêr û mêrxasa ji we re pêşkeş dikim û dînim. Her wiha em ê bêjin ku hêviya dîtinekî bi zindî em werin Kanada konserekê. Ser serê me ser çavê me. Ser serê me ser çava me. Ser serê me ser çavê me. Gelek temaşvanê hêca ez dixwazim hûn Mîtanî TV temaşe bikin, like bikin û çi dibin abone bibin, bibin endamê me. Em dixwazin bi gelê Kurdistan re bi çer parçe re em wa programê zindî çêkin. Programê rojane çêkin û televîzyona xwe bikin televîzyona kurdî serbixwe, azad, ji pêşî ji gel û gelê Kurdistanê dû re jî ji bo gelê Rojavan navîn em giş bi hev re bin, em giş bi hev re mezin bibin, em bibin wek malbatek, malbatek zindî. Ji bo wî jî em daxwaziya me heye hûn me sport bikin. Sporta we jî ser tiliya we ye. Gelek spas dikim û bi xatirê we dibêjim.